Bismillahirrahmanirrahim. Gelî van alim û şêx û melayên gowine bi van partiyê siyasî ê taxût ve, ê layîq û demokrat û komûnîst û sosyalîst ve wine girêdayî ne û hûn çerxa wa digerênin, hûn memûrê wan in. Hûn xwe jî û milet jî hûn dixapênin ev sedsal e hûn dibê em ji îslamê re xizmetê dikin. Ev îslama ku hûn dibêjin zano mîsala wê weke çi ye? Belkî ji vê xirabtir e jî lê hema bila ev be yanî. Kesekî ku hema di heyat û jiyana xwe de hema her tim biskewîta bixwe û avê. Nan û av. Biskewît. Ew şexs namrê. Nan û av tenê biskewîta tenê jî bixwe ew şexs namrê. Lê belê qewet jî nagirê. Ne weke yekî go goşt bixwe, savarê bixwe, birincê bixwe, fasulya bixwe û nehka bixwe, fêkî û teama bixwe, A vîtamînî, B vîtamînî, C vîtamînî, D vîtamînî û kalsiyom û maksiyom û nizam bê çi ne welhasil prote. Ev qa tiştê ku ji bedenê re lazim in. Wazê ku hûn dikin ev sedsala di mekteba de, di îlahiyata de, di îmam xetîbê de, di televîzyona de û di camiya de waz ne wilo ne ku dewlet û sîstema layîq û demokrata taxût pê adiz nebe. Ev civak, ev toplum, ev milet ne tam bi timamî dibê ez kafir im yanî bi timametî ji îslamê jî Xwe dûr nake lewra nan û biskewît û avê dixwî. Û ne tam îmana xwe, îslama xwe fam dike û xurt dibe. Ti carî wazeke ku qewet pê bigire û sîstema taxût pê adiz bibe hûn ji wan re nabêjin. Hûn mana la îlahe îllallah xweşik hûn ji wan re nabêjin. Ji xwe hûn jî nizanin mana la îlahe îllallah çi ye. Ku we zanîbana we bi van partiyê siyasî di bin tesîra taxûta de we wezîfe nedikir. Hûn ji wan re taxût çi ye û nabêjin. Mana la îlahe îllallah çi ye û nabêjin. Şirk mana wê çi ye? Dûrbûna ji taxûta çilo çêdibe ne hûn zanin û ne hûn ji milet re dibêjin. Êdî wazê ku hûn dikin ha weke va biskewît kaye. Weke vanê got kevine ölüm orucî, rojiya mirinê, açlık görevî. Ne tam dimirin û ne tam ser xwe vetê. Wazê wa a wê dereceyê ne. Bêqewet in. Hema behsa li mêj rojiyê û paqijiyê û temîziyê û heqê cîran û heqê dêwbava û xilas.